Hespê min sebira min jê nayê, min carekê firot da yekê hêlêliyê, min car zarekê min hemû girîn, min çû ve giran. Nexweş e. Ev çend texto tên me ser, rehet nabê. Xwedê weke nexweş, weke nefsekî mala min e. Cana got dengî tê, kêfa min tê weke zanî çi ma. Weke got niha li nav hedîqekê rûnişt ma, fêhm kira xwe wilo kêfa min tê. Ji heyema zêdeyî 50 salî ve li ser vê sîtêra biçûk Hecî Seîdê 71 salî sûtemeniyê difiroşe. Ew bi xwe mirovekî navdar e li bajarê Qamişlo û gundewarên wê û rojane amadekariyên xwe dike da ku sûtemeniyê li hejmarek firna ango nanxaneyan belav bike û dibêje ji ber ku serederiya wî bi xelkê re xweş e her kes rêzgirtinê jê re digire. Ereb çav miyê min ê spî tê qedrê min digirin. Fêm kira wî. Wev teqrîben 50 sal e ser vê erebê min. Û hinga min ev erebe peyda kiriye. Çe min 11 hesp min kirîne firoto yê mirî çûne. Axwî û pênc kurê xwe û pênc keçikê xwe min ser vê heywanî min min xwedî kirine. Berî 50 salî kehrebe li piraniya navçeyên deverê tune bû û ji ber wilo jî hejmareke mezin firoşkarên sûtemeniyê li ser sîtêrên hevawa li gund û bajaran digeriyan û gaz û mazot difirotin. Lê piştî alavên nûjen hatine peydakirin, hemû firoşkaran dev ji vî karî berdan û tenê Hecî Seîd dev ji sîtêr û hespa xwe berneda û ta roja îro di karê xwe de berdewam e. Yê ser heywana tenê mama. Erê. Ez ji xenî pê ve nemaye. Û hinga got min hinga ez mazot gerandî zêdê 50 salî heye. Quran emrê min 13 14 salî bû ez mazotê digirim heta van emrê min heta 70 salî 71 salî. Tevlî ku çend kurên Hecî Seîd li Ewropayê koçber bûne, lê ew tu alîkariyan ji tu kesî nagire. Her wiha û piştî pêşketina alavên çêkirin û belavkirina sûtemeniyê, nema derfet heye ku li nav malan sûtemeniyê belav bike û niha tenê mehane 18,500 lître mazot ji 21 nanxaneyên deverê re dabîn dike. Berê me kehreba hebû li gund de nebû. Me me gaz dawa lîtra gazê hingî tireka gazê bi sê wereq ewropakê bû. Tireka mazotê bi du wereq û nîva bû. Wina wilo çê bû mazot biha bû. Fêm kira xwe na çê nabe ez me malekê. Çê nabe. Firnê me hene dima firna û bes. Fêm kir ev 40 wereqî dikirim dima 42 wereqa. Hecî Seîd ku ji hesp û sîtêra xwe hez dike û bi taybetî hespê xwe mîna yek ji endamên malbata xwe dibîne, bi serbilindî di nava cade û kolanên deverê re derbas dibe û li gorî ew dibêje li ser dirêjahiya 50 salî di karê firotina sûtemeniyê de wî sextekarî di karê xwe de nekiriye û ji ber wilo jî her kes jê hez dike. Dilovan Çeto, Kurdistan 24, Qamişlo.